ji dîwana min dîwana Hezînê Badkî helbestek sayfa 116. Kurdistan pir delal e, çiqab şewq û şemal e, ji kurdara helal e, çav li azadiya tene. Kurdistan pir temîzî, gelek hêja û ezîzî, ciwanî wek bûk û qîzî, hemiyê çav li hêviya tene. Çiya û newal û gaza, fêkiyê darê guza, ap û xal û xwarziya tev bendewarê tene. Çem û kanî û rûbarî, mêrg û daristan û darî, Firat û Dicle deherî, temam heyranê tene. Fêkî û meyveyê baxa, hinar û sêvê li şaxa, qîzê keç û mîr û axa, man li hêviya tene. Berî û newal û deşt e, bihar û nîsan û geşt e, cîh û warê te tev bêhişt e, gavan û şivan tev êtene. Pîr û kal û ciwanan, koçerê diçin zozanan, hatin bêriyê bêrîvanan, şîr û penêr tev êtene. Maden û çiqa petrolî, çem û kanî û derya û golî, mêrg û zeviyê çolê, hevîrê tendûra tene. Baxçe û cot û cobar, hesp û cirîd û siwar, dost û heval û rûbar, hemî çav li rêya tene. Dehl û devî kemilî, bûkê ciwan xemilî, rengê zava edilî, li benda daweta tene. Feqî û şêx û mela, civîn û şahî û hela, teva dane hevdû mila, xêr û duaş terhene. Hecî û cahil û sofî, pîrejinê bi kofî, ba û zîpik û berfî, hêz û quwetê tene. Xortê ciwan temorî, keçê serbizêr û morî, hemî heval çinêz û dûrî, çav li rizgariya tene. Qewm û malbat eşîrî, çiqa binemal û koçerî, çi binemal û koçerî, herçî dilber û pak û esmerî, xulamê bejna tene. Faris û Ereb û Tirka, şerê te kirin tivinga, revîn ketine sûka, dijmin û neyarê tene. Şeyx û meşayîx û seyyida, kes ji te nabe cuda, dua dixwazin ji Xuda, nas û biyan ê tene. Avê newala herikî, berfa zozana belekî, çiloyê darê mazikî, hişk û ter ê tene. Hevrîşin pembû û hirî, pezê heywan hûr û girî, hespê kihêl û qantirî, cilberk û cilkê tene. Hozan û şaîr û hunermendî, saz û tembûr û kemendî, awaz û reqs û şerm û fedî, li benda daweta tene. Îdî beselo, rondik tên ji çava, melhev civandin dayîk û bava, me te xemilan hanî kir zava, cejn û newroz pîrozbahiya tene. Hezînê Badikî bi kul û birîne, şekirê şîraniya te li eşîrat gerîne. Xwedê kingê çawa zava bibîne, neqş û nîqaş û nîgar, neqş û neqaş û nîgar tev de ê tene. Spas bi xatirê we, biminin xêr û xweşiyê da.